dît bi rastî wilo deng hat. Wextê deng hat em hemû tirsiyan bi rastî. Em hemû derketin ber devê deriyê şarê. Em derketin ber devê deriyê şarê em wilo bi hev dûr diştexilîn. Xwedê heta bêhna agir gelekî xurt bû jî. Yanî bêhna şewatekê bû, bêhna dixanekê bû. Me got yanî kesin ana got vir de hevin yanî we got tê bêje Xwedê Teala muîn çiyê wa însanê got wir de bû yanî ji bêhnê. Hengî gelkî zehmet bû. Bi dû da rêveberê me hat, hat got ino vegerin hundir bes ew xayeta wî wextê got vegerin hundir ino teyare mewqeyê got cê lê xistibûn nêzîkî me bû û teyare her ya ser me re diçû û dihat. Û eya tecemû li deverekê çêdibû wî deverî tên qesifkirin û ez hatim pekandin. Ez di wê di wê lehzê de ez hatim pekandin. Îca dema ku ez pekiyam xwe me ez vê na jî min çavê xwe vekir min dî hemû lo wek toz û icacî û spî û çîkê bes wek kehrebê a jî ket vê dera min û da ket destê min yê rastê û nigê min yê rastê de. Ez ekîd dua lehezat na dest ketim ez ne serê şê xwe ne ser weya xwe min. Bes ez vê taliyê bi ser hişê xwe ve hatim, min û ez derketim ji dervî metbaeyê û min hevalê xwe li erdê dîtin. Min Bêrîvan dît, min Rênas dît, min Riyad dît, min hersî hevalê xwe nî şehîd min wana li erdê dît. Birînên bêhtir ketibû vî destê min î rastê de û di vî nigê min î rastê de bû. No wek wextê ew dema golo wek kehrebê min ji laşê xwe xwar. No li gorî got textora ji min got ku kehrebe di esaba re çûbû. Fe heta eno ez hisiyam no ev dest wek şelel pêr çêbûye. No ez ebed nema pê hisiyam. Yani heta wextê ku şezaya li dest û nik ketibûn ez pê nehisiyam ebeden. Û giha ev li vê derê ahwlo Aha di ber vê derba hewlo guhê min de bû. Ew şeziyetê çikilî bû û serê min jî hatibû şikenandin.